Piştî ku konferansa ragihandina federalîzmê li bajarokê Rimêlaniyê Rojavayê Kurdistanê bidawî bû û sîstema federalî yê li kantonên Rojava hate ragihandin, organîzasyona giştî ya rêveberiya Xweserî daxuyaniyek di dawiya konferansê de weşande û tê de encamên konferansê ku ji hejmarek biryaran pêk tên eşkere kir. Her wisa li gorî hinbiryarên konferansa Rimêlanê yên ku rayedarên rêveberiya Xweserî û pêkhateyên navçeyê li ser wan li hev kirin û habûn. Sûriya pêşerojê, dê ji hemî pêkhateyên wê re be û ev yek biriya sîstema federaliya demokratîk dê pêkwere, ku mafê hemî pêkhateyên Sûriyê diparêze. Divê hemî alî li ser avakirina sîstema federaliyê kar bikin. Her wisa li gorî daxuyaniya konferansê, dê desteya birêxistinkirinê ya rêveberiyê, qanûnên siyasî giştî ji sîstema federalîzmê re di heyyama şeş heyvan de hilbijêre. Her wisa bendê çaran e, divê mafê jinê ku ew nîşana sereke ya sîstema federaliya demokratîk e were parastin e, û mafê jinê hebe beşdarî sazgehên siyasî jî bibe. Hevdem hemî pêkhate û rêxistinên civakî yên ku di herêmên federaliyê de dijîn e, dêkarî bin têkiliyên xwe yên siyasî aborî û civakî bi herêmê din re ava bikin. Û ji bo serokatiya encûmenê, di daxuyaniyê de hate diyarkirin, ku Hediya Yûsuf û Mansûr Selûm bo serokatiya hevveş ya encûmena demzirêner ya rêveberiya federaliya demokratîk li Rojava û Bakurê Sûriyê hatin hilbijartin. Di heman demê de di daxuyaniya konferansê de hate ragihandin, ku nîşana sîstema yekîtiya demokratîk li Rojava an Bakurê Sûriyê, wekî ku di daxuyaniyê de hatiye diyarkirin ew e, ku sîstema federaliyê li rojhilata navîn ava bikin. Û yekîtiya demokratîk di navbera hemî gelên rojhilata navîn de, duwarê siyasî, aborî, civakî û çandê de werin avakirin. Hevdem encûmena demzirêner ya yekîtiya federaliya demokratîk li Rojava û Bakurê Sûriyê di daxuyaniyê de got, Sûrî de asteke dîrokî zehmet de derbas dibe. Bi hezaran jî sivîlên wê ji ber cengê hatine kuştin û bi milyonan jî koçber bûne. Û tevî vê yekê, ezmûna sîstema me ya pêşketî di salên borî de bi serketî bû. Û di vê demê de fersendeke ku em sîstemeke yekîtî demokratî li Rojava ava bikin. Û baweriya me bi vê sîstemê heye, ku bibe planek ji çareserkirina krîza Sûriyê re.